Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala rasulina Muhammedul emin. Hamd û sena ji Xwediyê erdê, ji Xwediyê ezmana, ji Rabbil Alemin Subhanehu ve Teala re. Salat û selamê Xweda li ser dermanê derda Sultanê Gula, şivanê ummetê Hezretî Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem re. Selama Rabbil Alemin Ezze ve Celle li ser we misilmanê zêde qedirgiran re. We teva bi selama Xweda Ezze ve Celle selam dikim. Esselamu aleykum ve rehmetullahi ve berekatuhu. Xweda Ezze ve Celle selamê di navbera me gişkiya de zêde bike înşeellah. Pêxember aleyhî selatu ve selam di hedîseke xwe de dibêje, ez jî bi vê sohbetê xwe bi wê hedîsê Pêxember aleyhî selam dest pê bikim. Di wê heya hûn ji hevdu hez nekin se hûn nawine ehlê cennetê, deriyê cennetê li rûyê we nêvekirin, heya hûn ji hevdu hez nekin îmanê we temam nawê. Ku îman jî temam newê se, kamil newê se, îman di dilî me re de rû nenê se nolê qalibekî, ê deriyê cennetê li rûyê me nêvekirin. Ê paşê ji sehabîya re dibêjê ku ew tiştê we bi hevde hezkirin bidê, ez ji we re bêjim tiştê we dikê bi hevde şêrînkirin bidê. Sehabî dibêjin, Kerem ke ya Resûlallah, bav û diyê me qurbanê te win, ka ji me re bêje. Di navberê hevdu de selamê zêde bikin, selam muhebbetê we zêde dike. Ku di dilî we de li hember birayê we yê misilman kînek, nefretek ku hebê se, Win selamê li birayê xwe yê misilman bidin, di bin royê de germê havînê ku çito bûz dihilê se, di dilî me re de jî bi wê selamê ew kîn û nefreta dihilê, ew kîn û nefreta ji dilî me re deridikevê. Ku kîn û nefretê li hember misilmana ji dilî me derkevê, ku em ji birayê xwe yê misilman hez bikin se bi îzna Xwedê îmanê me dikê rûnê ye. Îman dikê temam bûye. Ji vê hedîsê em karin yek tiştê din jî fehm bikin. Demekî bi pênc wext nimê îmanê me ra temam nabe. Demekî di rojiyê Remezanê de mehek girtinê rojî îmanê me ra temam nabe. Car cara îşte sedmîlyona yekhezara dayînê zikatê îmanê me ra temam nake. Çûyînê hecê îmanê me ra temam nake. Erê vana gî lazim in. Eynî nolê merdîwenekê, nolê basamaxê merdîwena. Vana gî bi me lazim in semedê îmanê me temam biwê, ama ê ku vana gîya li hev diqeliwînê, nolê ku meri dîwarekî lê dikê, ku meri siwaxê, celbê, nekê arê se ku çito pîrket hevdin nayrin se, ku hezkirin jî tune wê li hember birayê me yî misilman, ew nimêya, ew zikata, ew heca, ew îbadeta malesef îmanê me ra temam nake. Semedê ku îman temam biwê em mecbûr in, binêrina ez binê çixîz dikim e, em mecbûr in ji hevde hez bikin, em mecbûr in hevde tehemûl bikin, em mecbûr in li hember zulmê hevde hinekî sebir bikin. Pêxember aleyhî selatu weselam li hember zulmê mal û meriyê xwe sebir dikir. Li hember eziyetê wan muşrikana Pêxember aleyhî selam sebir dikir. Pir eziyetê mezin, pir heqaretê mezin li Pêxember aleyhî selam dikirin, Resûlê Ekrem li hember zulmê mal û meriyê xwe sebir dikir. Sebir dermanê vî îşî ye. Apê xwe Hezretî Ebbas rokê dibêje biraziyê min Muhammed dibê, Vanayê ney li talê te re, vanayê ku tu qirşqirşan nakînî, viqasî heqaretê li te dikin, xwe di hindir malê xwe ke, qêpil li ser xwe bigire, îbadeta xwe bike, ma tu mecbûr î ji eziyetên van re tehemûlê bikî, sebir bikî. Pêxember aleyhî selam diwê, Na, ez mecbûr im sebir bikim û tenêbûn ji min re nawê. Ez nikam xwe di hindir malê xwe kim, qêpil ser xwe bigirim. Ez nikam bêjim keseke ji min re negerek e. Mecbûr e ez di nav milet de bim ku çiqasî min bêşînin se jî bi şorê xwe, bi gotinê xwe, bi fiîlê xwe, hereketê xwe ez mecbûr im sebir bikim. Yanî birayê me yê misilman jî car cara eziyetê li me dikin, heqaretê li me dikin. Dilî me dixwaze em darin li ser qûçekê xaniyekî çêdikin. Heya gotineke me yê pir e, yaxlîş heye li gorey Îslamê ku em qale birayê xwe yê misilman dikin li vî erdî, li vî memleketî em diwên haşa ne şeytên bûne ne ne'lê lê wûne. Yaw çito em birayê xwe yê misilman têkine şûna şeytên, ne şeytên bûne ne ne'lê lê wûne. Yanî wiqasî zêde me ji hevdi nefret kiriye ku, wiqasî zêde em ji hevdi bêminet bûne ku, Em hevdi dikine şûnê şeytên e, dînê hevdi nolê ku me şeytan diye. Neûzû bîllah ne şeytên biwine ne ne'lê lê wine. Va gotinana gotinê pire giran in. Xwedê hifza me ji va gotinana bike înşeellah. Yanî em mecbûr in ji hevde hez bikin. Dermanê cennetê hezkirin e. Eynî em zanin car cara heqaret li me tê kirin. Özellikle jî heqaretê mezin ji teref mal û meriyên me de li şexsî me tê kirin, neheqil me tê kirin, erdî me tê xesbkirin, car cara şerefê me dikevê bin niga, bi şorê xwe me dêşînin, tirbê me dikolin, fesadiyê me dikin, ama bi teve her tiştî em mecbûr in ji li hember zulmê apî xwe re, birayî xwe re, xalî xwe re, Kur mecbûr in li hember zulmê bavî xwe sebir bikin. Pêxember aleyhîsselam riya sebrê re were me kiriye û Pêxember aleyhîsselatu weselam gotiye ku hûn ji heya heya 17 hez nekin se îmanê we temam nawê, îman temam newê se deriyê cennetê li rûyê we nêvekirin, ew tiştê we dikê hevdu hezkirin bidê ez we re bêjim. Sehabiya gotiye kerem ke ya Resûlallah, Pêxember aleyhîsselam gotiye ew tişta selam e, Selamê lê bidin, wan nas dikin, nas nakin. Ku wekî li rê dê, wekî li derekê dî, selamê Xwedê lê bidin. Selam dayîn sunnet e, istandinê selamê wacib e. Tu mecbûr î ey misilman hem selamê bidî hem selamê bistînî. Selam wesîla muhebbetê ye, tewre mezin e. Min hinekî gotin dirêj kir, va tabî bû muqaddîma vê sohbetê, wan heqê xwe helal bikin. Ez werime mesela eslî yanî sohbeta eslî. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem jî eynî nolê me beşerek e. Got çito Xweda ezze ve celle li qederê me, li eniyê me mirin ji me re yazi kiriye se, teqdîra Xwedê mirin e se semede beşer a, semede Pêxember aleyhî selatu ve selam jî teqdîr mirin e. Resûlê Ekrem jî di zemanekî nêzîk de dikê wefat bikê. Enesê kurê Malîk ji me re vê hedîsê rîwayet dike, ji wefatê Pêxember aleyhî selam re zemanekî nêzîk mayê dibêje û di kîtabê Îmam Buxarî de nêzîke sê sayfa va mesela derbas dibe, ez dikê ji vê meselê di ortê de ji we re mîsalekê bidim. Resûlê Ekrem hate ser mêrzel, li ser diya Hezretî Elî, li ser qebra wê pîrekê sekinî, dua kirin Resûlê Ekrem çavê xwe şil bûn, Paşê Pêxember aleyhî selatu weselam tiliya xwe yê şehadetê li ser mêrzel, li ser tirba diya Hezretî Elî rakire jor, tiliya xwe dirêje ewra kir. Got ku, Îşte'tu îxwanî, min bîre xaying û birayê xwe kiriye. Ereb gotibên îxwan, îxwanê hem xaying dikevêkê hem bira dikevêkê. Min bîre xaying û birayê xwe kiriye. Got destê xwe yê mibarek danî jêr, Xwedê ji wan sehabiyana razî bê ku wana pirs nekira, Resûlê Ekrem dikê cewabê pirek tişta jî neda. Ya Resûlallah, ma tu dibî min bîre xweyîng û birayê xwe kiriye, ma ava misilmanê li vê derê der dorê te, bi te re hatinî ser vî merzelî, ma tev ne birayê te ne? Pêxember eleyhîsselam diwê nexê na, na, win sehabiyê min in, eshabê min in, hevalê min in. Ewana jî pirs dikin, meraq dikin, Ya Resûlallah, ew birayê te yê, xayingê te yê ku te bêriyê kirinî, ewana kî ne ya Resûlallah? Eleyhî selatu we selam te'rîf dike, ewana ew kesana ne, ez nedîme, nedîme, bi nedî îman bi min kirine, guhê li dengê min newûne, bi her di çava şexsê min newûne, Bi min re eynî zemanî de, eynî çaxê de yaşemîş newûne, ama tiye bêjî qey ez di nav wan de me. Wiqasî zêde ji min hez dikin, wiqasî zêde di riyê min de dimeşin, teqîb dikin. Ewana divê xayîn ku birayê me ne. Semede me misilmanê vê esrê va mizgîneke pire mezin e, va nîmetekî pirî mezin e. Resûlê Ekrem ji Ebû Bekîr re, Umer re, Osman re nabêjê bira, ama ji me re dibêjîye biray. Ê madem ku Pêxember aleyhî selam ji me re jî gotiye ku ewana birayê min in, min bîre birayê xwe kiriye, gerek e hinekî îşaretê wê biralixê jî li ser me hebe. Erê di dewrê me de, di zemanî me de belkî yek sixinti hene, bi kincî xwe, bi riyê xwe, bi simêlê xwe, bi yanî em bêjin bi bedenî xwe, Belkî em benzemîşe Pêxember aleyhî selam nikanin biwine, ama gerek em bi ehlaqî xwe benzemîşe Pêxember aleyhî selatu we selam biwin. Yanî ku yekî me va nihêrî, bi hal û hereketê me va nihêrî, gerek e zanibê ku em ferdê ummeta Hezretî Muhammed in. Mesele gulderekê li gundekî em diwine mîvan ku em bi şexsekî va dinêrin, em dibên welle filankes, Meri diwê qey ji filan malbatê ye. Pekî tu ji çi zanî filan kesî ji filan malbatê ye? Ê welle ez bi hereketê wî va dinêrim, bi îz'an û merîfetê wî va dinêrim, rawin rûnişkandinê wî va dinêrim, benzemîş e filên kes diwê ye, benzemîş e filan qebîlê diwê ye. Ku şexsekî jî bi me va nihêrî hal û hereketê me, bi edaletê me, bi ehlaqî me, bi. Bi duristiyê me ku me bi zimanê xwe sozek dayê, li ser sozê xwe sekinandinê me ku bi va hereketê me va fiîlê me va nihêrî, gerek e zanibê ku em jî ferdê ummeta Hezretî Muhammed in, yanî em birayê Pêxember eleyhî selatu weselam in. Gerek e hinekî yek îşaretê wê biralixiyê li ser me hewin. Ku em li derekê rûniştin, Li şûr me sekinî se gerek e em kaniwin di kelîma li ser Îslamê bidine kêlekê hevdi ku yekî ji me pirs kir filan kes tu misilman î, tu ji ummeta Muhammed î? Belê wele ez ummeta Hezretî Muhammed im, elhamdulîllah ez misilman im. Ê wele filan kes tu pênc wext nimê dikî ye? Belê ez pênc wextan nimê dikime. Ê pekî tu nimê dikî ye? Sûreke Fatîhe heye. Bi wê Fatîheyê Quran tê vekirin, li ser nimêjî di wê sûreyê dixwîniye. Ez meraq dikim e di wê sûreyê de Xweda Ezze we Celle ji me re çi dibêjiye. Gerek e ku tewrî tin newê, em kanûn yek tiştê wanî zaniwin. Yanî îlîm li ser her misilmanekî ferz e. Eynî vê sorumlulixê em davêne ser piştê xoca, ama îlîm ne li ser piştê xoca tenê ye. Alimê me dibêjin îlîmî qasî kîfayetê. Qasî ku merik kaniwê ji dînê xwe fehm bikê, li ser jina, li ser mêra, li ser her kesî ferz e. Qasî ku tu ji dînê xwe fehm bikî îlîm li ser te ferz e. Ku yekî bi ilmî te va nihêrî, bi kelamê te va, bi zimanî te va, bi gotinê te va û berî her tiştî bi ehlaqî te va, bi edaletê te va, bi îz'an merîfetê te va, Bi sozdayînê te ve, bi derewnekirinê te ve nihêrî, gerek e fehm bikê ku tu ji ummeta Hezretî Muhammed î û ku fehm bikin se em ji ummeta Hezretî Muhammed in. Yanî yek îşaretê Hezretî Muhammed aleyhî selatu weselam ku li ser nefsê me jî hebê se înşellah em kanin wa sepetê xwe bilind bikin, destî xwe li sepetê xwe xin, wellehî ez birayê Hezretî Muhammed aleyhî selatu weselam im. Ê pekî hîro ez li ser vê nefsê xwe bêjim, yanî çi îşaretê Hezretî Muhammed li ser me heye ku siweda jî em bêjin ku em birayê Hezretî Muhammed in. Biralixi bedelekê dixwaze ku bavî me yek e, diyê me yek e, wextê mîras tê parevekirin em nîvî mîrasê bav û anê didine birayê xwe. Em birayê xwe bi destî xwe dizewicînin. Em ji birayê xwe re yek fedakariya dikin, yek rindiya dikin. Ê birayê tewrî hez, birayê tewrî mezin, birayê tewrî şêrîn û delal Hezretî Muhammed aleyhî selatu weselam ku ji me re diwê birayê se, ewa biye birayê me yê se, birayê me yî tewrî mezin Hezretî Muhammed e se, ê gerek e em jî hinekî layiqe wê biralixiyê win, heyatê me, yaşantiyê me, ehlaqê me, Hinekî wê biralixiyê temsîl bike, temsîl. Bira keseke newêjê birayê min tune di nav misilmana de. Ku çiqasî xayîngê te hene birayê te tune se jî mekewce ey misilman, 1400 salî berê Hezretî Muhammed aleyhî selatû weselam ji te re gotiye ku ewa birayê min e. Ew kesî bi nedî îmanê bi min bikê, ew kesî bi nebîstî guhê li dengê min bîye ez qebûl kirime ewa birayê min e. Pekî çito em dikê birayê te win ya Resûlallah? Win dikê li şopê min bimeşin. Min ji we re di emanetê mezin berdan dibêjê di xutba xatirxwastinê de. Dibêjê ku terektu fîkum emreyn min ji we re di emanet berdan len tedillu we ma temessektum Win bi xwe va her di emanetana bigrin se, win riyê xwe şaş nakin, win ji rê der nakevin, eynî nolê dareke sewlî ku ba tê se wine hêlê rastê de biqulipin, hêlê çepê de biqulipin, eynî nolê şitleke gênim ama win naşkin. Heger win xwe bi Quran û sunnetê jî neyrin ku çito li bê we xist nolê darê çamê wine di nîvê de di ciya bûne, wine bişkên serî we xwe bigeynê erdê. Semedê ku em neşkên. Semedê ku em kaniwin li serê niga bisekinin, semedê ku em li ber bay kesekî nekevin. Di nav me de belkî xocê ney rind hene, heciyê ney rind hene, şêxê ney rind hene, yanî ê ku em jê re dibêjin rehberê min, murşîdê min, seyîdê min, şêxê min, belkî di wan de ê me re dixapînînî hene. Ku heger te bi xwe wa her du emanetana yanî li Quran û sunnetê girtiwê se, ne bay xoca, ne bay şêxa, ne bay kesekî din. Yanî ew kesê di riyê xar de dimeşinî, te jî dikine wê riyê xar e. Tu li ber bayî wan kesekî nasekinî. Bayê Quranê û bayê sunneta Hezretî Muhammed te li ser niga sekinandin didê, Quran û sunnet nêlê te bişkê. Ya Resulallah ew her du emanetana çûn, bîhîma kîtabîllah we sunnetîhî, yekê kîtaba Xwedê Qurana pîroz, Qurana kerîm e, yek jî sunneta min e dibêje Hezretî Muhammed Mustafa. Înşellah di vê dewrê de, di vê esrê 21 de ku em jî li şopê Quranê bimeşin, xwe bi benî Quranê bigrin, çunkî Xweda Ezze we Celle di Quranê de dibêje, Estaizu billah, We'tesimû biheblillâhi cemî'en we lâ teferreqû, Xwe tev bi hev re, tenê ne, bi hev re. Ez îro tenê di hindin malê xwe de, tenê bi Quranê hukum bikim, tenê xwe bi benî Quranê bigrim. Xwedê vê ji me naxwaze ye. Bi teve zariyê xwe, bi teve pîrê xwe, bi teve gundiyê xwe. Xwe bi hev re benî Quranê bînin. Di gundekî de xoce tenê xwe bi benî Quranê girtiye se va îşa ji hev dernakevê. Gerek e ehlê wî gundî tevê xwe bi benî Quranê bînin. Yekî durist e ama sed ney durist e wanî new. Xwe bi hev re vî benî bîrin, wela teferreqû, gon hev re xwe bi benî Quranê bîrin se win ji hevdi nakevin, win ji hevdi dûri nakevin, tefrîqa nakevê nav berê we. Înşellah Xweda Ezze we Celle nasîb û qismetê me giya kê berî ku hesaba me werê kirin, berî ku qiyameta me werê qutkirin, Berî ku mirin li mala me bûyê mîvan, înşellah em ê hişyar biwin, em ê vê kêmayî û qisûrê mezin nekin, hêdî ji min derbas bîye, ya jî min li ser pênceyê ketîye, qafî min qalind bîye, tiştek nakeve nav mejiyê min, na! Elhamdulillah ez rind zanim pêxemberê me Hezretî Muhammed pêxemberekî ummî bû, yaziya xwe, xwendina xwe tune û çelî, çelî de bû pêxember, çelî şûma dest bi xwendiniyê kir, dîsa jî yazi nizanbû. Ama û heyateke wiqasîya şeba û ya şemiş bû, heya qiyametê jî dilî alemê, dilî dosta û dilî dijmina tev dikê bi wê heyatê bimînê ye. Înşellah ê va tişta werê bîrê me, em jî yaşî xwe nekine me'neyê, bi yaşî xwe va nenêrin, li dora Quran û sunnetê kom bûn. Kîjan royê ku em li dora Quran û sunnetê kom bûn, me xwe bi benê Quranê girt, li sunneta Hezretî Muhammed me danî ser serê xwe, Em dikê înşe Allah birayê Hezretî Muhammed bin, nola min gotî biralixî Hezretî Muhammed bedelê dixwazê, ew bedela riya Hezretî Muhammed Mustafayê, ew bedela ehlaqê Hezretî Muhammed Mustafayê, ew bedela ew her di emanetê Pêxember aleyhî selam e terikandinî girtina Quran û sunnetê ye. Ya Rabbî tu me di wê riyê de meşandin bidî. Ya Rabbî tu me layiqe wê biralixiyê kî. Ya Rabbî tu me ji şefaata Hezretî Muhammed Mustafa bêpar nehêlî. Ya Rabbî li cennetê li ser hewzê Kewserê ve xwarina tasek ava Kewserê ji destê Nebiyê Zîşan Muhammed aleyhî selatu weselam nasîbê me û nasîbê bav û kalê me yê ku wefat kirînî giyakî înşeellah. Wa axiru da'wana enil hamdu lillahi rabbil alemin. Riza lillah. El Fatiha ma'as salawat. Rehmel miriyê we min Xwedê ji we giya razî bê heqê xwe helal bikin. Xwedê ji we razî bê inşallah.